Qedexa çûnhatina li ser Silopê piştî 38 rojan rabû. Lê biryara qedexeyê a şev hê jî dewam dike. Li gorî biryarê heta fermaneke duyemîn qedexe wê pêncê sibê rabe heta şeşê êvarê. Di rojên qedexê de 26 kes li Silopiya di şer de jiyana xwe ji dest dan. Ji ber qedexê bi hezaran kes mecbûr man ku ji navçeyê derkevin. Lê piraniya kesên ku derketin piştî rakirina qedexê digel ku malê wan herifiye jî dixwazin vegerin navçeya xwe. Navbera Nisêbîn û Cizîrê li çend ciyan ciyê lêgerinê û kontrola sext û giran a leşker û polîsan heye. Piştî ku di 14 meha 12 de li ser Cizîr û Silopiyê qedexa çûnhatinê hat îlankirin, deriyê sînor ê Xabûrê jî hat girtin. Ev yek bandorek mezin li ser bazirganiya sînor jî kir. Ji mehek zêdetir e ku ji Tirkiyeyê li ser deriyê Xabûrê tiştek derbasê Başûrê Kurdistanê nabe. Ev zilam bazirgan e û dixwaze here Herêma Federal a Kurdistanê, lê dibêje ji ber rê girtiye nikare. Ev zilam jî dermanfiroş e û dixwaze dermanan bibe nexweşxaneya Silopiyayê. Ew gazindan dike û dibêje ji heftê seherê hetanê çarê êvarê li hêviyê maye ku rê vekin ew jî derbas bibe. Agir berdan xanî me, xanî me xira kirîne û şewitandîne û em perîşan kîn û ev qeza rûgê min kesê min nîne ez bêxweyî me û heve jî çim gundiyê Silopiya û zarokê min hîrin û xelkê yardim daye min û başqa em çimkî em perîşanî kesê me nînin em gelê razî ne. Yanî heqê wan me nîn bêrin me kirin em tilê hêviya Xwedê bin. 50 malge de çar oda. Ama çi roja ava gunda. Em mizgefta nivistîne. Rewşa we yan ew xeber distin Silopê malê we halê we. Xew em çûne xwan kirê jî gere kirê jî dizem çû gunda. Mala me Silopê em çûbîn Misêbînê em derketine em mal derêxistin hem çûn mala xwe. Heke bihê. Xaniyê me şewitandin. Em bêcihwar kirin. Mesela gerek halê devletek li vê devletê de ba qebûl neke. Bice Erdogan me da. 11 nüfusê me hene agê berdana xanî me pal vî wextê zilamê min rehmet kiriya ji bênayiyek hetiya. Bice me Xwedê heqê me li erdê nehêle. Eva Silopiya vekiriye û dizanî eva milletî naberdine millet perîşane vê de halê millet nîne te millet çiye xanî hemî xira kirîne ev işte pencere xira kirîne de hiç kênandine. Mala me Silopiya. Kî derketê? Ve beşa em çûbine ser dihate mala ser çima soqa kesa mala me mala şewitandî min hewara mala xwe çik. Hûn çend kes ji malê derketin? Heft Heft kes. Piraniya xelqê li vir ji ber qedexa êvarê nikaribûn derbasê Silopê bibin. Ji ber hindê mecbûr man vegerin. Lê heta ku rê vebe ew ê hewldana xwe a ji bo çûndinê jî bidomînin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Silopya.